Rebbê Alemî Ezze ve Celle firsetê nedê ew şeytanê ku misilmana bi riziq ditirsînê. Xweda Ezze ve Celle piştê wefatê me giya me li cennetê komkirin bidê înşellah. Misilmanê ezîz Xweda Ezze ve Celle, Er-rizqu alellah, Kefîlê rizqayê. Xwe Rebbê Alemî Ezze ve Celle di nav ayetê Quranê de dibêje, Kefîlê rizqa ez im, ji rizqê xwe metirsin, ez kefîlê rizqa me. Misilman malesef hergu ku îman zeîf diwê hinekî zêdetir ji rizqê xwe ditirsinê, ditirsê. Mesele herne si salî berê, çel salî berê tirsê bav û kalê me ji ê me bîtir bû. Çunku di zemanê wan de qitlixe zêde bû, di zemanê wan de tunewûn hîne zêde bû, wana tim hesabî siweda dikir, hesabî salê tê dikir, hesabî deh salî di dikir. Ew nexweşiya bav û kalê me hinekî ji me re jî ma. Em jî a niha de hîn yaşê me ku 25 in sun e ku em nidizewicin, Xweda Ezze we Celle mizgînê kurekî didê me, Dilî me bi kurekî ku xweş diwêse, yaşî me hîn sû ye, em hîn di biharê emrî xwe de ne, em hesabî rizqî kurî xwe di bêşîgê de dikin. Kurî min dikê çito bizewicê, em niha de semede zewacê wî dişixulin. Semede wê jî binêrin di nav toplumê me de, cemaatê me de Misilmanê 20 salî, 25 salî, 30 salî ye darine hecê neredeyse tune ne. Yanî tiliyê pêçiya derbas nake. Em ji rizqê xwe pir zêde tirsiyan. Sebebê vê jî li qarşiyê axîretê îman zeîf bû, li qarşiyê ayetê Rebbê Alemî Ezze ve Celle îman zeîf bû. Qasî ku em fiyatê mazotê ji xwe re dikine derd, Qasî ku em fiyatê zebze ji xwe re dikine derd, zêr biha diwê ye, euro biha diwê ye, dolar biha diwê ye. Qasî ku em maîşetê dinê ji xwe re dikine derd, em dînê Xwedê ji xwe re nakine derd. Ku em dînî Xwedê jî xwe re nekine derd û ku em bêjin em mensûbê dînê Rebbê Alemê ne, yanî em misilman in, Car cara ku zemanê berê ku em zar wûn, ku me bêavdas destê xwe bi Quranê dikir, digot Quran e bi te çerpînê ye. Bêavdas Quran naçerpînê me ra, ama ku misilman bê ez misilman im, ez ehlê Quranê me û piştê xwe bidê Quranê, a wê çaxê Quran e wî çerpînê. Hîro Quranê çerpandiye temamê misilmanay. Ku çiqasa dewletê misilmana hene bi serî zimên temam diwêjin em ehlê kîtaba Quranê ne, ama em bi heyatê misilmana ve dinêrin emrê kîtaba Quranê di heyatê misilmana de tune. Xwedê dibêje ji rizqî xwe metirsin di 90 ayetî de 91 ayetî de ji rizqî xwe metirsin ama misilman ji rizqî xwe ditirsê. Xwedê dibêje, Ve mel heyatu dunya illa meta'ul gurur. Dinê ji xwe re mekine derd, bira dinya we nexapînê, dinya dikê derbas bi wê herê ye, axîretê ji xwe re bikine derd. Qasî ku em dinyê ji xwe re dikine derd, axîret ji me re navê derd e. Xwedê hebînî, va hîro sê ron e zemek tê ser mazotê ye. Qasî ku em di nav toplimê de şorê mazotê, şorê ekonomiyê, şorê qitlixê, şorê sixintiyê welatî xwe yê dunyewî ku em dikin, em viqasî têne arekê, cemaata, mîvanê me, darin, tên, em qale dînê Xwedê dikin, nakin. Min bihîst mesele, duhûnî pêr li Ewropê li Almên telefûne min kirin, got Seyda te hacê tune, va gêncê ji va gundê vê çewrê tênî, ji te gêncê me ne, ma îlem ez bi nav bikim. Yanî eynî nav jî dan, gêncê filan gundî, gêncê filan gundî, filan gundî, bîzatî ispatlî ye. Bav û diyê xwe şandine Ewropê ye, ya Rabbî bê lome, ya Rabbî sitar, ji dîn derketine niha Xwedê û pêxemberê Xwedê înkar dikine. Têlefûne min kirin, navî gunda dan, zar i, zariyê kê ne ez wê jî zanim, ne hewce ye em nava bidin. Pekî, viqasî me zariyê xwe şandin, li wê derê me diyanetê zariyê xwe ji xwe re kire derd, wellehî me ji xwe re nekire derd. Qasî ku em mazotê ji xwe re dikine derd e, em sixintiyê dinê ji xwe re dikine derd e, malesef nimê ji me re nawê derd e. Binêrin me miha Recebê xelas kir, miha Recebê înşela bi xêr û xweşî qediya, Xweda Ezze ve Celle xêrê ku we di wê mihê de kirinê giya qebûl bike. Em ketine miha Şe'banê, eleyhî selatû we selam pêxemberê me diwê, Şe'ban miha min e, Receb miha Rebbê Alemî Ezze ve Celle bû, Remezan miha ummetê ye dibêje pêxemberê Xweda. Em ji Remezanê re hazirlixê dikine ya em nakine? Em ketine Şe'banê, heyecanek kete dilê me ya nekete dilê me? Wellehî ku em berî Recebê çitûn, em niha jî wergin. Bereket ji heyatê me derket. Oysa kî va herisê mewsûmê mibarek, mewsîmê rehmê ne rehmê. Di va mewsîmê mibarek de me destî xwe li ber Xwedê vekir, me got ya Rabbî rehmekê li ser vî memleketî de bibarîne. Me rawû, me sûc avête hevdi, filan kesî sûclî ye, filan partiyayî sûclî ye, filan şexsayî sûclî ye. Semede wê jî misilman ketine vî halî, semede wê jî ya mazot biha diwê ye, ya zêr biha diwê ye. Me kesekî sûc di nefsê xwe de nedî. Heya ku em sûcê navêne ser nefsê xwe, tim em ê sûcliya bigerin, her ku em sûcliya jî bigerin, em xwe nagihînine derekê. Em sûc di nefsê xwe de bigerin. Em ketina meha Şe'banê, wextê ku nimiyê me yê siwê dimînê qezayê, em qasî rawûnê mazotê, qasî zema nimiyê me yê siwê ye ku mayî qezayê, em ji xwe re dikine derde ya em nakine derde. Rehma Xwedê li ser Bîlalê Hebeşî wê, rokê li Mescîdî Nebewî azana Muhemmedî dixwînê, Pêxember aleyhî selatu weselam beşerek e, ew jî însanek e, di xew de mayê, Wê şevê hinekî wesiyayê ku dereng raketiye çito biyese, bi dengê Bîlala Hebeşî Pêxember aleyhî selatu weselam xwe nahisê. Tabî odê xwe di teniştê camiyê de ye. Bîlala Hebeşî tê ber qêpi, devî xwe dirêje qêpi dike, Es-selatu xeyrun minen-newm ya Resûlallah dibêje. Pêxember aleyhî selam bi xwe dihisê, Bîlala Hebeşî hema dirivê camiyê, hema bi xwe xwe jî fedî dike. Yaw duê min çito va xeta kir? Min ji pêxember re got ku ya Resûlê Xweda, nimiyê siwê ji xewê şêrîntir xêrtir e, nimê ji xewê şêrîntir e ya Resûlallah. Ma pêxember aleyhî selam ma nizanê nimê ji xewê şêrîntir e, min rawû va hesizîya kir, min ji pêxember aleyhî selam re got ku ya Resûlallah nimê ji xewê şêrîntir e. Bîlal di vê min kêmayeke mezin kir, pêxember aleyhî selam dikevê camiyê, ew ê gotî Es-selatu xeyrun minen-newm, ewa kî bû? Bîlal istî xwe xwar dike, Ez bûm ya Resûlê Xweda. Bîlal, rehma Xwedê li bav û diyê te bin, te çiqasî kelîmeke xweş got. Wellehî te rast got Bîlal. Nimê ji xewê şêrîntir e Bîlal, vir û şûn va, kîjan wextê gote nimiya siwê xand, bêje Es-selatu xeyrun minen-newm. Gelê misilmanan, nimê ji xewê şêrîntir e. Bîlalê Hebeşî va kelîma got. Ama wellehî ez li ser vê nefsê xwe yê gunehkar bêjim, berê ez kevirekî li vê nefsê xwe xim, gunav weda yekî gunehkar heyse, gunehkarê pêşiyê tewrî mezin ez im, Xwedê me îslah bike, Xweda Ezze we Celle gunê me af û mexfîret bike. Em qasî ku nimê ku em qasî ku em xewê şêrîn diwinin, em nimê şêrîn nawinin. Yanî em dibêjin ku ya Rabbî, Xew ji nimê şêrîntir e. Erê em bi zimanê xwe nawêjin. Em ditirsin em bi zimanê xwe bêjin, belkî em dikê gunekî pirî mezin bikin, belkî Xwedê dikê bi me çerpînê ye. Em pirrek tişta bi zimanê xwe nawêjin, ama bi heyatê xwe, bi yaşantiyê xwe em pirrek tişta diwêjine. Em nawêjin ya Rabbî dinya ji axîretê şêrîntir e, ama bi emelê xwe yê li ser rûyê dinyê Va dilî xwe ku me bi xaniya da, bi erda da, bi fistiqa da, bi ereba da girê dayî, em bi axîretê va girê nadine, em bi Qur'ana pîroz va girê nadine, em bi zimanê xwe nabêjin ya Rabbî dinya ji axîretê xêrtir e, şêrîntir e, ama bi heyatê xwe em dibêjin ku ya Rabbî, ya Rabbî dinya li ber dilê min ji axîretê şêrîntir e. Yanî bi me wext nê ku em bi zimanî xwe kelîmekê bêjin em dikê têkevine kufrê ye. Erê meri bi zimanî xwe va kelîmana bêjê meri dikevê kufrê ama meri bi heyatê xwe, bi yaşantiyê xwe, bi kirinê xwe jî ku va tiştana bikê Xwedê muhefaza bikê ew jî xetake mezin e. Xwedê me ji kufrê muhefaza bikê înşellah xetake pire mezin e. Xwedê nefsa min û nefsa we giya teva îslah bikê înşellah. Misilmanê ezîz, berî ku Ezraîl aleyhîsselam li mala me bûyê mîvan, em dinyê ji xwe re nekine derd, axîretê ji xwe re bikine derd. Bira va kelîmê min jî yaxlîş nêfehm kirin. Yaw Seyda Xoce Efendi temam tu tim diwêjî ku dinyê ji xwe re mekine derd. Ê ku dinya tune wê se jî nawê. Elbette kî dinya tune wê se jî nawê. Misilman e bişuxulê, misilman e mucadelê bikê, misilman e tîcaretê bikê. Bira benî ekonomiyê dinê di dest misilmana da wê. Bira kafir hesaba ji misilmana bikin. Bira misilman neyê feqîr bin. Got dikê yek li erebeke bîrinci siwar bê se, bira misilman li wê erebê bîrinci siwar bê. Got yek dikê di xaniyekî bîrinci de, xaniyekî nolê qesra de, saraya de got dikê rûnê se, elbette bira misilman di wî xanî de rûnê, ama got misilman di wî xanî 200 metreqare, 300 metreqare de rûnişt, bira misilman hesabî avdasê û hesabî nimêjî bikê. Bira şûneke xwe yê avdasê û mescîdeke xwe jî di îçî xanî xwe de çêkê. Yanî misilman bira semede dinyê bişuxulê, bira misilman zengîn bi wê semede dinyê bişuxulê, ama bira misilman bi dinyê re axîretê xwe bîr nekê, bi teve dinê bira axîretê xwe jî hesaw bikê, hesabî dinyê jî bira bikê, hesabî axîretê jî bikê. Elbette kî em ê hesabê rizqî xwe bikin, semedê ku ewladê me, zariyê me, siweda xwedî heyateke hîne şebaw bin, em ê bişuxuline. Elbette ku îcab kir ku me dî sixinti dikê pir zêde mezin biwê. Elbette em ê bişine xurbetiyê bira herê li xurbetiyê şope nanî xwe kevê. Ama ji nanê wî bîtir em ê li ser nanê wî axîretê jî bişuxuline. Em ê tim hesabî nanê dinyê nekine. Binêrin Xweda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de dibêje ku Estaizu billah Ya eyyuhellezîne amenû Ey ew kesê dibêjin ku Ya Rabbî me îman bi zatê te kiriye me îman bi te kiriye Ya Rabbî Qû enfusikum we ehlîkum, biparêzînin nefsê xwe û aîlê xwe, pîrê xwe û zariyê xwe biparêzînin dibê Xweda Ezze we Celle. Ya Rabbî em ji çi biparêzînin? Weqûduhen nasu wel hîcare, ji wî arî cehennemê biparêzînin, ewa arekî wergî şedîd e ku yaqitê wî arî nuqût yanî yaqitê wî arî kevir in dibêjê Rebbê Alemê Ezze we Celle. Va jî emrê Xwedê ye. Elbette tîye hesabî zariyê xwe bikî li ser rûyê dinyê. Ama tîye vê ayetê Rebbê Alemê jî bîrê nekîye. Siweda li meydana mehşerê bira zarê destê xwe nekine qirikê te. Bavo, bavo! Te mala min jî şewitand, te mala xwe jî şewitand. Te ez şandime Almanya, te got here bişuxile, pera bişîne. Min ji te re viqasa pere şandin. Rokê boy rizayê Xwedê te jî pirs bikira, Kurê min, qey ew dera diyarê kufrê ye, ne welatê misilmana ye. Tu vî pereyî li kê derê qazemîstikiye kurê min? Bavo, bira hema te jî carekê bigota ku te va pera ji kê derê hanî, tu vî perî nolê çemeke dimeşeyî ji min re dişîniye. Ji kê derê tî ye va pera te pirs nekir? Ewlad dikê li meydana mehşerê destê xwe di qirkê bav û diyê xakê ye. Heqekî wanî jî heye misilmanê ezîz û wellehî riya hesêb heye. Hakimê hakima Rebbê alemê ezze we celle dikê me kaşe ber hesêb kê. Ew tiştê me li ser rûyê dinyê kirinî hesabî wan dikê ji me pirs kê. Ya Rabbî tu hesabê me giya qolayî bikî. Ya Rabbî ewladê me yê çûnî xurbetiyê, ewladê me yê li vî welatî. Ya Rabbî tu ji tuzaxê şeytên biparêzînî, tu ji heramiyê sitar bikî, rizqekî helal qismetê ewladê misilmana giya kî. Misilmanê ezîz, me pişta xwe da Quranê, dewletê misilmana, me bi xwe bi benê Quranê negirt, semede wê jî 56 dewletê misilmana hene. Her dewletekê sinireke daniye navbera xwe û navbera dewleta din e. Binêrin di nav dewletê misilmana de sinir îxaneta tewre mezin e. Hîro binêrin dilî me bi Ewropa Bîrlîgiyê dimînê. Ewropa Bîrlîgiyê di nav xwe de sinir rakiriye ama em û Sûriye înancê me yek e, kîtabê me yek e, pêxemberê me yek e. Me têleke di arê xwe de kaş kiriye. Ehlaqî me, heyatê me, zimanî me 100% hatiye guhêrandine. Mücadela İslamê çi ye? Bira dinya gî bi wê yek, bira însan tev bûne misilman, destî xwe bidine hevdu, hem dinyê xwe înşa bikin, hem axîretê xwe înşa bikin. Dewletê misilmana pişta xwe dane Quranê, semede wê jî hudûdê ketine nav misilmana. Ew hudûdana hem ketine nav erdê misilmanayê hem ketine nav dilê misilmanayê. Misilman ji hevdu pir zêde ferqlitir bûne. Heyatê wan, düşüncê wan, fikrê wan ji hevdu dûr ketiye. Heger ku me destê xwe dawiya hev, me qîmetê vî nîmetî mezin, qîmetê îmanê zaniwiya, hîro me va sixintiyê mezin kaş nedikirin. Hîro ku em diwêne mazot, hindirî me dicerifê, em diwên benzîn, mazot, tüp, îşte sixinti, qitlix tê ye, nizam çi. Heger misilman bûyana yek, Xwedê hewînî mazotê dinê zêdetir ji nav erdê kê derdikevê ye? Mazot mazota misilmana ye, ji nav erdê misilmana derdikevê ye. Ama misilman hesret in, pompê mazotê destê xwe kin, zikî erebê xwe tiji mazot kin. Em sûc di derekê de negerin. Em sûc navêjine kesî. Em behsa siyasetê jî nekin. Siyasete di dilî me de ye. Em gazincê ji vê nefsê xwe yê asî û gunehkar bikin. Em diwêjin belê rast e, viqasa dewletê misilmanan nikanin biwine yeke. Ama li vê derê gundê Gonigê em ji bavekî û ji diyekê ne em du bira ne. Li vê derê hewşê me sêncê me yek e. Li vê derê tenisê hevdu em nikanin biwine yeke. Di bin çatiyê vê camiyê de em tev darine secdê tev nimê dikine. Em xwe nikan çêkine, em xwe nikan biwine yeke. Vêca em radiwine, sûc davêne filan partiyê, sûc davêne filan cemaetê, sûc davêjine filan tarîqetê, filan şexsiyê. Em sûc navêne kesekî, em berê sûcekî bavêne vê nefsê xwe yê asî û gunehkar. Heya ku em li vê derê gundê Gonîgê ku em newine yek, ku em muhebbetê xwe û biralixiyê xwe zêde nekin, ku em rehmê li hev din nekin se, misilmanê ser rûyê dinyê jî nikanin bûne yek. Va cemaatê nimiyê înê tê camiyê heya nimiyê siwê jî gunê camiyê se va cemaatê royê înê di camiya de kom diwê. Gun nimiyê siwê jî li camiya kom newê se qusurê menêrin. Misilmane tim misteheqe va belayê mezin bine. Xweda Ezze ve Celle înşellah me ji tengayiya dinyayê xelas bike, me ji tarîbûna qebrê xelas bike, me rûreşbûna ji meydana mehşerê xelas bike înşellah. Xweda Ezze ve Celle selametiyeke mezin bide vî memleketî, misilmanê vî memleketînê biparêzînê, şikra misilmanê vî memleketî zêde bike. Va ewrê reş e hatinî ser me, rokê pêşa li ser vî memleketî misilmana rake înşellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.